Belê temaşevan hêja careke din em hewl bikin biçin Istanbulê bi hêvî me birêz Fuad vê carê dengê me dibîse. Birêz Fuad êvar baş? Êvar baş serçava. Tu bi xêr hatî vê bultenê destpêkê ez dixwazim ji te nas bikim ev demeke tu li Qamişlî û di destpêka hilbijartinên lêvegera siyasî tu li wê derê beşdar bûyî û belkî tu jî yek ji kesên beşdar di wan biryara dûrketina sê partiyan. Gelo di nêrîna te de ev tê wateya ku sê partî ji enekese derketin û enekese wê karê xwe bêva her sê partiya bike? Belê gelek spas. Ez wek endam amane ez hazir nebûm li hundirê civata ENKSê lê ez li Qamişlo bûm û ez di rewşa çê dibû ez tê de bûm yanî û min dît jî çi çêbû. Dixwazim bêjim ev biryara gihat stendin Tevî hinekî eşk e, belkî kesatî ba baştir ba. Lê ev biryar, ev her sê partiyana ew jî şirîkê vê biryarê bûn. Wan jî bi xwe destê xwe bilind kirî ji vê biryarê re dûr komîta lêkolînê hatiye avakirin. Ez fehm nakim çawa qebûl kirin vê biryarê bê stendin û dûr jî dibê wela evaya şaşî bû. Gerek destpêkê de ev tişt qebûl nekirana bi gota bera bi rengekî kesatî be. A du da dixwazim bêjim ENKSê hûn zanin yanî weke laşekî ji gelek partiya ava bûyî û kesê serbixwe û jinê û xorta fe nerîn cûda ne. Fe di nabêna me û tev demê de bi rastî me xwest ev peymana Hewlêrê a Duhokê bê meşandin. Ev lêveger hat avakirin. Wexta van partiyana xwest bi ENKSê re bin û xwe dibînin ENKSê û dengê xwe didin TEV-DEMê. Gelo çir yekî ji TEV-DEMê ji her 12 dengekî xwe neda ê ENKSê? Çir her 12 bi yek deng ew jî ji gelek partiya bûn, ew jî ji gelek rêza bûn, bi yek deng dan hevalê xwe. Ev hişt Belê birêz Fuad ji kerema te ez dixwazim te li vê derê qut bikim ji kerema te ez pirsa ew e gelo gunehên va hersê partiyan çi ye ku dengê xwe dane tevdeme belkî di nîrîna wan de ewna xwe dibînin li aliyê tevdeme belkî ewna karê xwe dibînin baştir li cem tevdeme çê nabe ku hersê partî dengê xwe bidin tevdeme ti yasa heye ku wan qedexe bike? Na yanî wexta gi wan wilo ENKSê bi hevdû re gihaştine vê tewafuqê ge mê dengê xwe bidin hevalê xwe. Wexta îja yek ji wan ew di do ji wan muxalefa vê nerînê bikin ev bû tiştekî din. Heger ev hevalana xwe dibînin nêzîkî TEV-DEMê tu problem li cem ENKSê tune gi di nav TEV-DEMê de karê xwe bikin. Gelek partî Hinek jê doza wan li ENKSê bên tev me nehat qebûlkirin çûn tev demê îro di lêvegerê de ne û hinek partî di hundirê ENKSê de bûn nerîna wan ne weka me bû îro bi tev demê rû kar dikin tu problem ew ê li cem me tune bi tu ew kîn ew ê tune bi wexta ev her sê partiyana dibînin nerîna wan nêzîkê a tev demê yî Em ê danûstendinê bikin ser wî esasî. Belê birêz Fuad wek laş li cem min be, wek mejû li cem tev demê be ev nayê qebûlkirin. Ev ENKSê kelem dikevin nav nigê wê, nikarin biryarê durist bistînin û nikarin biryarê gi bixwazin bê stendin. Ev problemana divê zelal bivin. Pirs ji van her sê partiya hûn xwe dibînin ENKSê, Divê hûn bi van biryarê ENKSê distînin pê bawer bin û xwe nabînin ENKSê, ev mafekî we ye û em ê dîsa danûstendinê bikin wek em bi çep re dikin, bi çepê dîmoqratî re dikin, bi Partî Sûrî dikin. Lê xwe bibînin hevalê ENKSê û nerîna wan wek a tev demê be, ev nayê qebûlkirin cem ENKSê û bi vî rengê ENKSê nikar tu biryara jî sibê bistîne. Belê birêz Fuad berî du rojan birêz Nesredîn Îbrahîm sekreterê El Partî we û Pêşverû û PDK Sûriyê tawanbar dike ku ev planek bû ji her sê partiyan da ku her sê partiyên din ji lêvegera siyasî bi dûr bixin. Helwesta we li ser vê yekê çi ye? Ya em ne armanca me ne wan dûr bixin. Bera tev demê vî cî ji wan re bigire. Bes ew li cem me ciyê wan ew ê nemîne wexta ge nerînê wan li cem tev demê bûn dengê xwe bidin hevalê tev demê û xwe bibînin enkesê. Ev li hevdû rast nabî yanî. Enkesê mefrûd e wek grûpekî, wek ferîqekî bi hevdû re kar bikin, baweriyek hebe. Ev bêbaweriya hat avakirin, enkesê nikare van kesana re bike. Ille vana re lêvegerekê ji xwe re çêkin, sibê bêjin em şaş çûn, em lêborînê dixwazin, em nema ji van Kara dikin, mumkin e enkesê li biryara xwe vegere wexta ku wana bihisin gi şaşbûnek bes heta anha di şaşbûna xwe dimeşin û wan destê xwe bilind kiriye ji vê biryarê re û îro dibêje ew biryar şaş e. Hek xwe dibînin nêzîkî enkesê bera lêborînekê bixwazin, daxuyaniyekê derxin, ne êrîş bikin, bê hevalê me şaş çûn û me re karibe li ser bisekine. Lê bi vî rengê êrîşê û êrîşeke dijwar dikin ke enu xwe nabînin Hevalê Enkesê ev bêtir wê bêbaweriyê gûr dike û kwîr dike. Belê. Belê birêz Fuad, di nav van nakokiyan û va pirsgirêkên hana ku ta niha çareser nebûne. Wê Enekese û lêvegera siyasî û rêkeftina Dihokê çarenivîsa xwe an mesîrê xwe çi be? Di baweriya min de ev pirs ji tevdemê dibe. Hûn dizanin endamê qiyadiyê ENKS'ê amade ne û endamê wan hazir in gi sibê rûnên. Lê tevdem destdirêjiya xwe di ENKS'ê dike û dixwaze ew ji mer endamê me jî xuya bike û ev tiştekî şaş e. Îro tevdem 10 endamê xwe biguhere tu problem li cem me tune yî bera ew jî biguherin. Lê wexta ge dibêjin wela em ê ji wer ê we jî nerîna xwe têd bidin ev bû nerînek nayê qebûlkirin li cem me. Ne bû nerînek dîmuqratî, ne bû nerînek tewafuqî. Di çi qanûna de ev tişt nayê qebûlkirin tu ji mir endamê min dîne heya tu mir rûnê. Ev nerîn gelekî şaş e û mefrûd e tev dem ew li xwe vegere. Wexta gîro sibê şeş hebê xwe biguher, ew sisiya biguher, van her siya bîn cem xwe wê tu problem li cem me tune be. Ya din karin îro bê ka em her sî li hevdû rûnên, sî heb hatî çêkirin û em rewşa van her sê partiya bi hevdû re em guftûgo bikin. Belkî em rêkê bibînin ji amadebûna wan jî di vê lêvegerê de. Yanî wexta gi îro dibêjin em rûnanên ille evana ê gi şaşî di heqê en kesê dikirine ille ew bin, ev jî gelekî şaş e. Lê îro her sî rûnên û bera xala yekemîn bê exî rewşa van her sê partiya em ê çawa bi wan dan û stendinê bikin, em naxwazin dûrî lêvegerê bin, ez jî vê nerînê re me, divê cî ji wan re hebe di hundirê lêvegerê de kesek dûr nekeve. Lê nayên civatê hûn ê ille wek me bikin, ev jî ENKS'ê di baweriya min de tu care wê qebûl neke. Xuya ye wê pirsgirêk û nakokiyên ENKS di navbera lêvegera siyasî de û di navbera tevder de gelekî dirêj bin. Ji bilî van nakokiyan birêz Fuad ez dixwazim tiştekî din ji te pirs bikim, îro rejîma Sûrî û Heyeta Tensîq an Desteya Hevrêziyê çi li Qahîre û çi li Rûsya li hev dicivin. Tevgera Kurdî ji van civînan û ji van lihevkirinan li kê derê ye? Di baweriya min de Rûsya ne ew ciyê dan û stendin ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî çêbibe. Rûsya ev dora çar salayê bi giranî piştgêriya vê rejîmê kiriye, bi siyasiyên jî kiriye û eskeriyên jî kiriye û di warê netewî jî kiriye û çar caran jî vîto çî kiriye. Ez dibînim rikberiya Sûrî xwe gelekî şaş dike, gehere li Mosko rûnê ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Rûsya ne dewletek wek bi erebî dibê muhayid e, ne dewletek xwe dibîne li wê orta rikberiyê û nîzamê. Rûsya ew nîzam parastiye, rejîm parastiye. We bi talî mefrûd e rikberiya Sûrî bi temamiya xwe neça Mosko û li pirsa Sûrî, pirsgirêka Sûrî bipirsiya. Lê heta îro wek kes hatine dawekirin, ne wek grûp, ne wek Encûmena Niştimanî Kurdî, ne wek îtîlaf. Heta îro li gor tê gotin hîna navê kes na derbas dibe, tiştekî hîna wilo berbiçav tune yê. Lê tu nerîna min dibêje ez ne bi çûna Mosko re me. Berav çûna eyî dewletek ge ele qe li wê ortê disekine heta anha piştgêriya rejîma Sûrî nekiriye bi vî rengekî dijwar û ew yek ji sedemê asasî ye ge ev xwîna hat rijandin bi mûşekê Rûsî û bi teyareyê Rûsî û bi qenabilê Rûsî. Belê ji Stenbol gelek spas birêz Fuad Elî ku serkirde di Partiya Yeketiya Kurd e ku tu li gel me bûyî gelek spas.